Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Li nêzîkbûna hilbijartinan li Tirkiye, partiyên siyasî li ser pirsa Kurd bi girîngî diravestin û bostandina dengên Kurdan di bernameyên xwe yên siyaseta Kurd da ber bi guhertinan ve diçin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan doh bi rexnekirina pêngavên serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu got, di nav kabîneya min da du Kurd hene, me kêşeyek vek pirsa Kurd nîne. Te kêşeyek wisa heye, ji ber ku tu li gel nûnerên rêxistinên terorî ji Enqerê heta Stenbolê meşiyayî. Serokê Partiya Gelecekê Ahmet Davutoğlu li ser pirsa Kurdistan 24 bersîv da gotinên Erdoğan û got, heta ku Kurd dibêjin pirsa Kurd li Tirkiye nîne, pirsa Kurd her heye. Ama hala Kürtçe konserler iptal ediliyorsa, Heger îro hêşta jî konsertên Kurdî tên betal kirin, bo dersên Kurdî mamosteneyên perwerde kirin, Wezareta Navxwe cihên şaredarîn hatî hilbijartin, qeyyûm te jî bikin, an golê re hêj kêşeyek heye. Li ser masaya şeş alî ji ev babet tê rojevê. Nêrînên cuda li ser masaya şeş alî hene. Hewce mirov rêz li nêrînên cuda bigire. Tevî helvêsta erêniya hin partiyên di nav masaya şeş alî da, tifaka şeş partiyan, helvêstek pêk ve di derbarê siyaseta Kurdan da kifş nekiriye. Li gorî şîrovekaran derbarê pirsa Kurd da, du nigeraniyên masaya şeş alî hene, ya yekem metirsiya tuşbûna rexneyên desthilatê ye û ya duyem jî nebûna helvêstek erênî ji aliyê partiya î ve li hemberî Kurdan e. Doğu Güneydoğu'da kapsamlı bir çalışma yaptık ve o çalışmada Medra pirsiyên li bajarên Kurdan de ji welatiyên Kurd pirsî. Dema ku hin li rabirduya du aliyan dinêrin, biya we Kurd bi kîjan alî re dikarin dahatuya xwe ava bikin. Piraniya wan hê jî pêngavên berê yên AK Parti û Erdoğan gelek wêrek û mezin dibînin. Û baweriyek mezin ji bilî HDP bu opozisyonê nîne. Rapirsiyên civakî rêjeyên dengên opozisyon û desthilatê gelek nêzî hev nîşan didin. Lewma piştevaniya denklerên Kurd bo encamên hilbijartinên pêşîn, diyarkertên dîtin. Lêbelê wisa xuya ye ku biryarek zehmet çawereyî denklerên Kurd e. Ji ber ku hem li tifaka desthilatê hem jî li tifaka masaya şeş alî ya opozisyonê partiyek netewperest cih digire. Li aliyê desthilatê MHP, li aliyê opozisyonê jî İYİ Parti derbarê maf û azadiyên Kurdan da xwediyê helvêstek başnînin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.